Haylala delal haylala delal Hoz bi gavê dibêjim delal bi saetê. Tevî êş û azarên penaberiyê û nexweşiya dorbûnê ji bajar û kes û karên xwe lê li nav kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê çalakî û şevên xweş peyda dibin. Ev der kampa Basirma ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ye. Şeveke tarî û reş û sar e. Lê bi dengên behremendên vê kampê û hest û awazên wan şev bi xweşî derbas dibe. Mihemed Îbrahîm bi têlên saza xwe hewl dide keyfxweşiyekî bixe dilê xelkên kampê. Lê her bandora penaberiyê li ser dengê wî heye ku bi dengekî pişewat dibêje ez li Qamişlokê ji bîr nakim. Ez bîr nakim nay na nay tu wî sebra dila way lê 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 ay lê lê Helîmayê Ez bîr nakim na na nay tu wî sebra dila way lê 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 ay lê lê Helîmayê. Ewelen ez gelekî kêfxweş im bi vê civata xweş. Teban her çend şeva her heftekî hesebî vala bûna me em civatê wilo rast em penaber in bes bîna me vî tişî fire dibe civatê xweş. Teban tiştêk ez karim bigihînim Birayê xwe, miletê xwe di riya vê saza xwe re kêfxweşiyekî têxim dilê wan de û di rê van enî van goraniyek em dibêjin û teban înşaellah em herdem kêfxweşî bin. Delê haylo mîro haylo mîro haylo mîro. Mihemed Yûsif ku tê naskirin bi navê Bavê Îlyas, behremendekî din e ku bi dengê xwe yê resen stranên filiklorî distirîne. Eylê minê digo edil banê dikir digo hedil lawo. Wezê wê bi resmiya dêrika çiyayê mazî ketim dar dîlek û dar zeytûna bi qesebiyê. Wezê wê bi resmiya dêrika çiyayê mazî ketim dar dîlek û dar zeytûna bi qesebiyê. Mîrê min o ma tu nizanî îro sê roj şer û mişêwira kuştina tê. Bi rastî her carê meselen em û hevalê xwe wan meselen li malekê her heft meselen di heftiyekê di rojekê em li hevdu rûdinîn. Wek dibêje ev şevêrkê wilo rûniştinê wilo di dîroka me de hene yanî welo em penaber in jî em di van de re derketine bes em van tiştê xwe ji bîr nakin. Em li hevdu civin yanî wek dibêje êşê xwe tişmiştê xwe em ji bîr dikin yanî wek di riya vê re saetek di do be. Yanî vî wextî meselen Ne wilo bû wexta me ro derbas nabe ca. Elhamdulillah va ev tiştana me wek dibêje em yanî em hewl didin û ev tiştana ji nav me nerin, ev şevîrkana ji nav me nerin bimînin yanî dîroka me de yî û her wek xwe bimînin yanî. Rabin biray rabin biray. Ji bîr nekin rêça egîd û xweşmiray. Bavê Mesrûr dijî zarokên ya Xwedayî çekê şerefê hilgirt û kete pêş ya sengiray. Li serê çiyayê Kurdistanê serê xwe datînin ser kevira biray. Dê darabin pêşmergeyne û dê her hebin mafê me ye. Mihemed Yûsif ne tenê stranên filiklorî dibêje, lê weko her kurdekî Rojavayê Kurdistanê tevî penaberiya wan ji bo Herêma Kurdistanê, lê hestên wan yên neteweyî her bilindtir bû û ji bo vê yekê Mihemed şev bihorka xwe bi stranên neteweyî xemiland. Gelo ez pêşmerge me, percanê li ber warê xwe me, bi mal û can fîda me, gew bimrim ji bo min ne xem e. Welatê min Kurdistan hêviya dewletbûna te me. Welatê bav û kalan hêviya dewletbûna te me. Oho şêrek rabû ji me Kurda, şêrek rabû ji me Kurda, aştî dixwaze ji bo Kurda, aştî dixwaze ji bo Kurda, kurê şehîdê nemir Mele Mustefay Berzan. Kurê şehîdê nemir Mele Mustefay Berzan Kî bi ser ket to kî bi ser ket Mesûd Berzanî bi ser ket Kî bi ser ket to kî bi ser ket Wele pêşmerge bi ser ket. Şevbihurk ji mêj de ta niha bi helbestan zengîntir dibe û di vê şevbihurka kampa Basirma de Helbestvan Evdal Xan Tildarî çend helbestên xwe pêşkêş kir. Jana ji dil pêtek ji ar e. Nalîn girî her zar e zar e. Xewnên şeva min bê te sar e. Wekî mirinê bê rê û çar e. Dûrî ji te tîrek bi jehr e. Jîna mirov tev kul û qehr e. Rondik ji çav derya û behr e şewqa welat afsan û sihr e. Dehl û zevî lat û zinarî. Deşt û berî pal û pesarî. Dorpêç li te wek kora marî jehra di destê koledarî. Weko kesekî penaber bi rastî di ser êş û azer û jana penaberiyê de helbet wê tiştên xweş jî peyda bibin. Weko îro em di vê şevbuhêrka xweş, vê şevbuhêrka hunerî em li hevdu bîn kom ê Hesekê, Amûdê, ji Helebê, ji Efrînê, ji Dêrikê, ji Kobanê. Yanî erê penaberî janekî zor e bes hêlêj digo em hemî levdû îro li vê malê em bibin ku bi rastî ti menfesa me ya dî jî tune. Yanî tenê di şevbuhêrka de di dîdarên wek vî rengî de em em dikarin piçkî xwe tenfîs bikin yanî. Lê ger bibînim ez teyarê di xewnê de lew bi sêwirkî yan jî bibînim te bi rastî. Îşaret kî bid bi reftar kî. Xem û mitala di cuda kim. Kaniya evînê da bi her kî. Helbestekî nû di bixwînim. Bo te bixwînim du sê car kî. Kesên beşdar di vê şevbihurkê de dibêjin, li penaberiyê pêdiviya mirov bi şevbihurkên bi vî rengî hene ta jan û êşê xwe ji bîr bikin û hindekî dûrî siyaset û nûçeyên xemgîn yê şer bibin. Rastî Helbest an şevbêrk an rojeke wilo ez bînim ino zimanê hemî gelan e. Rewaca niye. Şeveke wilo dihêlê yek sawî ra ji xwe re çêkî. Çengî wî, baskî wî çêbin. Bi rastî em peneber em bi hacatî şeveke wilo ne. Ji ber tiştek ji me re nema Ji xeyrî şevê wilo yanî ew helbest û ew stran. Zimanê me ye. Xwedê vê şeverkeyanê dema dixwest em hinekî exbarê siyasî û televîzyona û êş û alama em bidine alîkî, em hinekî em penaberiyê ji bîr kin, em kul û derdê xwe bi rêya strana û şi'ra em bidine xuyakirin û û her em çiqas bêjin jî xerîbî zehmet e. Em hêvî ne ku saleke dî weke vê salê em vegerin welatê xwe, welatekî azad bê û em hêvî dikin pêşmergê me û ser bikevin û înşallah wê bi ser kevin. Bi hezaran Kurdên Rojavayê Kurdistanê piştî şoreşa Sûriyê penaberî Herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê welatên cuda cuda yên Ewropayê bûn. Lê li gel xwe kultur û filiklor û çanda xwe birin û bi çalakiyên xwe wekû berî penaberiyê radibin. Mîr Hesenê Bakê.